Hezkirina rastî ji Kurda dest pê dibe. Ew hezkirina rastî ne dayîna peran e û ne dayîna zêran e. Ku dayîna peran û zêran be, ez hîro dedim wa pera û wa zêran, dostê hevalê min î. Ew hezkirina divê hezkirineke derewîn lê hema zêr û pere îro li ba min hene lê hema sibeda li ba min tune ne. Egerê xwe li ba min tune be, tî pêle min kî û derbas. Em dibên hezkirina rastî ne vî rengî ne. Lê em e ser deng ne hezkirina rastî pîşiyê mirovetî heta dawiya mirovetî çawa dibe. Hezkirina rastî ji mirovan em dibêjin çawa ne. Hezkirina cuda heta dawê çawa tê. Ew hezkirina qebûlkirina mirovan bi rengê wî çawa dibe. Ew çawa ne, ew çi reng e, ew çi tişt li ser wî, ew rengê wî ê rastî qebûlkirina te jî ye. Ew vedigere hezkirina cuda ye, ew hezkirina a rastî ye. Ji ber ku tiştek ne xebê da, ne zêr û ne pere hene. Ew hezkirina mirov qebûl kir bi rengê wî çawa dibe, bi hebûn, bi tinebûna wî, bi kin, dirêjbûna wî, bi zanibûn û nezanbûna wî te ew qebûl kir heta dawiya wî. Em dibên ew hezkirina rastî ye, ew hezkirina ji dil e, ew hezkirina hevaletî, ew hezkirina qebûletî heta dema dawî qebûl kiriye. Ji ber ku di hortê de, di neqebê de tiştek ne pere û ne zêr ne dayîna di vir re derewan hezkirina dilê te dest pê kiriye. Lê hema hezkirina dûrqi qebûlkirina mirovan, mirovê çawa rengê, çawa rengê wî be, çawa rewşa jiyana wî be, çawa berxwedana hemû tiştê wî be, te qebûl kirê li ser ser û çavan ew hezkirina rastî temen jê re hine ne, vir û derew jê re hine ne. Ewa em dibên a rengê zelal e, bê tişt hortê neqeba wê de ew a rastî ye. Em dibên va gotina.